Projeya Kembera Erebî wekî yek ji polîtîkayên endezyariya demografîk a herî berfireh tê hesibandin. Di vê projeyê de erdên çandiniyê yên Kurdan hatin desteserkirin û projeya guhertina nifûsa Kurdan pêk hat. Ev polîtîka berfireh di sala 1931 an de hat pêkanîn. Di vê polîtîkayê de ango di vê projeyê de bi hezaran Kurd bê milk û nasname hatin hiştin. Ev plana berfireh di sala 1931 an de hat destpêkirin. Di encama vê projeya Kembera Erebî de bi hezaran Kurd bê milk û bê erd hatin hiştin. Di encamê de bi hezaran Kurd li ser xaka xwe ji mafê xwe yê hemwelatîbûnê bêpar man û li ser xaka xwe wekî biyanî hatin nasîn. Projeya Kembera Erebî wekî yek ji polîtîkayên endezyariya demografîk ên herî berfireh tê hesibandin. Her çend pêkanîna rastîn di sala 1974 an de dest pê kiribe jî, qonaxa amadekariyê ya projeyê di rêziknameya qanûnî û polîtîkayên dewletê yên ku bi dehsalan berê ve girêdayî bû. Ev proje di 24 ê Hezîrana 1974 an de li gorî biryara hejmara 521 ê a Fermandariya Herêmî ya Partiya Be'es bi fermî hat bicîhanîn. Li gorî vê biryarê bi hezaran malbatên Ereb ên ku ji bo çêkirina bendava Tebqayê ji cih û warên xwe hatibûn derxistin, li navçeyên nû yên li ser sînorê Sûriyê-Tirkiyê hatin bicihkirin. Li van malbatên Ereb yên ku li herêmên Kurda hatin bicihkirin navê Ereb El Gemer ango Erebên ku di bin avê de mayî li wan hat kirin. Piraniya erdên Kurdan yên çandiniyê li herêma Cizîrê ji aliyê dewletê ve hat desteserkirin. Projeya Kembera Erebî di navbera salên 1931 1962 duyan de hat destpêkirin. Erdên Kurdan di çarçoveya wê projeyê de di navbera salên 1958 1973 an de hatin desteserkirin. Li gorî qanûna reforma erdê ya hejmara 161 parzûnên mezin ên erdên çandiniyê hatin desteserkirin. Vê projeyê bi taybetî bandor li ser milkên Kurdan kir û her wiha hindek erdên pêkhateyên Suryanî û Ereb jî ketin di ber vê projeyê de. Ji nû ve bicihkirina Ereban jî di navbera salên 1974 1980 de ket mer'iyetê. Di navbera van salan de kembera Erebî bi bandor hat bicihanîn. Projeya Kembera Erebî zêdetirî 300 kîlometreyên erdên Kurdan da ber xwe. Ji Dêrikê dest pê kir heya Qamişlo, Serêkaniyê Girê Spî û heya sînorên Efrînê dirêj bû. Li hin deveran Kembera Erebî gihişt firehiya 10 heya 15 kîlometreyan. Dewleta Sûriyê her çend retorîka fermî ya vê projeyê spart bi ewlehiyê jî, lê ya rast armanca vê projeyê endezyariya demografîk û peywendiya serxet û binxetê bi temamî qut kiribû. Yek ji kesên ku di nava kemera erebî de erdê wan ji wan hatine stendin ango hatine desteserkirin. Elî Çeto çalakvanê sivîl ango çalakvanê medenî li gel me amade ye. Em ê hin pirsan di derbarê kembera erebî û sedemê wê de jê bipirsin û bersiva wan bigirin. Belê mewdû gelekî kevn e. Yanî ne dehê salay û zû dil ser kar dikirin. Mewdû siyasî texyîra demografî sedî sedî. Ino çilo kirin mentiqek kurd lê hebûn em jê bên xet el eşa. Temam fe çilo kirin erebê xemir anîn xistin vê mentiqê de. Hedefa wan, gayeta wan, armanca wan çi bû? Ino mentiqe bibe kurd û ereb ne kurd tenê bimîne. A di dua ino kurdê bin xetê ji kurdê serxetê bên veqetandin. Ino ne ew tenê li vê dekan. Ev yek a didwa dixwest texîra demografî têxe mentiqê de ji bo tehdêl Kurda bike. Fe divê mo divê nuqta hanê de inu ne Kurd tenê ji tehdel wan hatin. Li alî wê arî tehdel wan Erebê hatin vir jî tehdel wan hatin. Ji bo merov mentiqî bi inu nebe inu em tenê Kurd tehdel me hatin. Fe texîra dikaribê texîra herî mezin a demografî di mentiqê de çêbû ev hîzama Erebî di 74 de. Ta tola wê ji Helebê heya Endî wer dest pê kir erdê Kurda cebên Xetil Eşra zêdey 300 kîlometr erd û milkê Kurda çû. Pe'mbûna wê ji 10 metre heya 15 kîlometra ev tehde li Kurda hat û ji wan stendin. Bi zorê ji wan stendin. Erdê we çiqas e çû di nava vê projeyê de? Belê ana gundê me sê wek dibe sê ferman bi serê wê hat. Fermana ewil wexta inu serxet û binxet çêbû. Ana xwaneyê jî hûn bibînin. Derdor sînor ez ji Koa Cabriya digê heya Koa Xankê. Ev wexta sînor çêbû erdê me di nav çû. Ev yek a di dua di 58 de istislah ziraî hat jêbir. Ew jî gund hinek jê çû dan inu mala çi to kiribûn iqtaî. Inu milk jî destê wan de taban mesele hey iqtaî jî iqtaîbûn tê de hebû bes alîk dî jî tê de bû siyasî bû inu digo civatê siyasî kurdî di ordê wan çê dibin çûn û hatina wan ê Iraqê heye alîkariyê bi herekatê kurdî dikin ev di do a sisiya îja hizama erebî hat. Yanî sê ferman bi ser vî gundî hatin. Temamen yanî gund kêmanî pênc şeş heta 8000 dolim hebû. Ê gulo eşkere hat birin. A çara fermana çara inu wexta ev kevir hat danîn. Ha berî têl têl di nama têla dijî hebû. Piştî wê îca ev kevir jî hat danî ew şolê 400 heya 500 dolimî ew jî çû. Taban wexta hatin û in hat ihsa kir te qedirandin fe ew jî çû. Fe muhra wan ji wan stendin. Ode xera kirin. Alem ji gund nî di anîn kirin muxtarê gund. Muxtarî ji wan stendin. Rejîma Sûriyê di sala 1962 yan de serjimareke awarte li dar xist. Di vê serjimara awarte de bi hezaran Kurd ji hemwelatîbûna xwe bêpar man. Ji bo ku Kurd daxwaza mal, milk û nasnameya xwe nekin, bi hezaran Kurd li ser vê xakê biyanî û mektûm hatin kuştin. Di sala 1962 yan de rejîma Sûriyê serjimarek awarte li dar xist. Di vê serjimarê de bi deh hezaran Kurd ji hemwelatîbûnê hatin dûrxistin ango tune hatin hesibandin. Di serjimariya pêncê cotmeha 1962 yan de ku tê de Kurd wekî biyanî, ecnebî an netomarkirî, mektûm in, hatin dabeşkirin û paşê ji hemwelatîbûna xwe hatin bêparekirin. Di encamê de nêzîkî 120 hezar ango 20% Kurd ji hemwelatîbûnê hatin derxistin. Her wiha ji mafên xwe yê qanûnî, medenî û siyasî di nav de mafên perwerdehî, xwedîtiya milk û beşdarbûna di hilbijartinan de bêpar man. Zêdetirî sê milyon donim erdên çandiniyê yên Kurdan ji wan hatin standin û dan 4000 malbatên Ereb. Ji çek heya gelek derfetên madî ji aliyê dewleta Sûriyeyê ve ji wan Ereban re hatin veqetandin. Navên gundên Kurdî yên li herêmê bi navên Erebî hatin guhertin. Elî niha te behsa vê xalê kir, dixwazim vê ji te bipirsim. Biryarek derket ji aliyê Serokê HTŞ'ê Colanî ve ku wê mal û milkê Kurdan li wa vegerîne ê ku di ber vê biryarê de erdê wan çûne. Lê heya niha tiştekî berbiçav nehatiye kirin. Daxwaza we çi ye ku ev biryar pêk were û komîteyek were avakirin ji ber ku qaşo pêwîst e komîteyek were avakirin hûn ji bo vê çi dibêjin? Belê hayê me jê heye. Fe baş bû inu va wan jî wilo kir. Taban ev tiştê hanê ne minnetî û ne inu wek dibê inu ez ê alîkarîkê bikim veya heqekî ji heqê Kurday. Heqekî ji heqê malbatê Kurd in ê bi pênciyê sala ji erdê xwe û axa xwe mehrûm bûn. Ji malê xwe mehrûm bûn. Fe ev mesela hizama erebî em jê bên di domnê hudûd el edale el intiqaliye de ye. Wek mesela ziman, wek mesela xwendin, wek mesela hewî û cinsiyat Sûrî wexta da Kurda. Fe ev jî yek jê ye. Taban veya bendekî qanûnî ye. Fe mesele di vir de ye. Yanî dibê ev mesele hanê çareser bibe bi şeklekî qanûnî. Gitadel her du aliyanî. Fe tawîd lazim e. Di do dibê îtîraf pê bibe. Sisê dibê li vê deka jî tişkî dî jî heye. Ino meselen ev ê li vê deka ev gundana çel 50 gundê hatine. Dibê helek ji wan jî bê dîtin. Berê. Berê rast. Gerek ew jî çareseriyek were dîtin ku cî bibe. Tamamen. Felvet ke em ke melak û ke ke cemaetê sivîl inu ke naşt medenî û ke munezematê hiqûqî û ke bi şekil am em îyana ser vê kar dikin. Inu em xetwenî hêdî hêdî davêjin em li bende nikim tişkî bêtir bikin em tişkî mestir bikin. Rejîm çû, dîktator çû. Di eyamê wî de me di ber xwe dida. An em pê nayên ser û sîqet tinê heq bi heqî nebe. Ji ber mesele heq û neheqî ki mesele zilm di meselê de ye û dinya giş nas dikin û ev ê Kurda ye. Yanî xerezê giş nas dikin ê mala çeto ye. Fe baş bû û wan jî tişka got û temam heq nê Kurda di meselê de ye. Saeta wan xweş be sîn em sedî sedî em nerazî ne. Em sîqeta sedî ji tinê ye. Heta em eşkere nebînin yanî. Serdema xurtbûnê ya vê projeyê bi hilweşîna rejîma Be'es a 61 salî re êdî hejiya. Piştî geşedanên dawî yên li Sûriyê, Serokê HTŞ'ê Colanî biryar bi hejmara 121 an derxist. Li gorî biryarê dibûya ku Wezareta Dadê komîteyek dadwerî ava bike da ku kesên ku erdê wan di projeya Kemera Erebî de ji destê wan hatine stendin li wan vegerîne. Lê mixabin hîna jî tu biryar ji aliyê hikûmeta nû ya Sûriyeyê ve nehatiye girtin ku mal û milkên Kurdan yên ji aliyê rejîma Be'es a Sûriyeyê ve hatine desteserkirin bên vegerandin. Yek ji daxwaza gelê Kurd yên Rojavayê Kurdistanê vegera milkê wan yên ji aliyê rejîma Be'es ve hatiye desteserkirin e. Tevî biryarê jî heya niha tu gavên berbiçav nehatine avêtin.